دڕوتی دوێ دەمێدا چاخێک و خەڵک بە هەزارە جڤیە وسا گۆپێل هەف دکردن. عیسا پێشی ji şagirtên xwe re dest pê kir û got: Hey ji heveynê feresiyan hebin, got dûrtiya tiştekî nixuman dî tu nego xuya nebe û tiştekî veşartî tu nego nêzanî. Ji ber vê yekê her tiştê ku we di tariyê de gotiye wê di ronahiyê de bê bihîstin û tiştê ku we di odeya hundir de di guh de gotiye wê li ser bana bê gazîkirin. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz xweş bû birayên hêja.